Gazî Alîxan, ez Gazî Salih Alîxan im. Sala 1987 bûyme pêşmerge. Helbet sala 1985 em aile ve çûyne jêr devera rizgarkirî li gundê Hêsê Akincî bûyn. Sala 87 ez bûme pêşmerge û dîmahiya sala 87 bûme pêşmerge. Li sala 88 enfal çêbûn. Piştî enfala jî ez çûyme Geverê anku li Tirkiya. Li Tirkiya jî beref Îranê çûyne Îranê û çûyne Urdîgayê xwe li devera Urmiyê bû. Piştî hingê em çend heyveka mayîne li wêrê zivrîne ve bo ser eku dibêjin ser emrê cenabê emrê mekteba siyasî em hatîne daxwazkirin em birîne Urdîgayê Şino em li wêrê li Barzan Abad Akincî bûn. Helbet eger em her pêşmergeyekî em Ewa bi serê her pêşmergeyekî hatî eger bihête tomarkirin dê meztirîn erşîv, dê meztirîn dîdar hêne tomarkirinê. Bi rastî eva me jî ku piştî Enfalê di reş bû, piştî Enfal çêbûy ku dever hemî hatibû çûlkirin, kesek nemabû di menteqê de, hemî kopêt bilind şilayê rejêma Be'z ve hatibûne girtin. Bawerî ta hedekî ez şêm eve re'ya min e, ez şêm bêjim bawerî gelek kêm mabû ku, Xelkek hebîtin piştî enfala day bavêt xwe, mala xwe, aîla xwe bi cih bêlîtin û bihêtin careka dî xebatê biket û tivenga şoreşê pelgirît û bihêtin xebatê biket bi zikê birsî û bi çelûçiya ve. Helbet berî hingê em wekû şoreş em şên bêjînê deverêt rizgarkirî me hebûn jêr kontrola şoreşê de bûn em wekû hikûmet bûn dilê xwe de. Piştî enfal çêbûn û xelk derbeder bûyû û xelk çûye Îranê û çûye Tirka û hind ketîne ordîgayê bi xurtî çêkirîn û zorbeya wan bi saxî hatîne bin axkirin bi rastî yanî wereya xelkî gelek lawaz bûbû. Belê ser hindê rojî li roja 28 heyva 6 sala notê li demê li ser emrê serkirdayetiya partî û cenabê Serok Barzanî ku em bihên bihêne liqayêk bihên cihê wan hevala wan pêşmerga wan qehremanê ew ê berî me hatîne liqayêk em bihên wana bedil bikin. Helbetê em li 28 hatîne rojan bû du roja me xwe berheft kir ji çek û sîleh û tertîbatê me yê partîzanî em mayne li mekteb siyasî li gundê rojan Li roja êkî heyva heft demjimêr dehî spêdê. Cenabê Serokî berî em bi rê bikevîn peyvek bo me xand, bo me wan pêşmerga em nêzîkî 65 pêşmerga bûyn, nêzîkî 70 pêşmerga bûyn. Peyvek bo me pêşkêş kir. Cenabê wî di peyva xwe de du sê tewer behs kirin. Êk ji wana behsê wê karesata bi ser miletê me hatî ku enfal çêbûy. Ya duwê behsê Wan kadonê nexweşê dîsa miletê me ketiyê li awareyiyê çil Îranê û çil Tirka û dîsa geşbîniya xwe jî bo me diyar kir ku hemî jî tomarkirî ne vê gavê li ser kasetê di vîdeoya ew peyva cenabê serokî ew em jê dibêjîn ku wireya wî her hîngê jî ya berz bû. Cenabê wî peyva xwe da emir kir gotî gotê hîn herne Kurdistanê înşaellah em dê dîf hewa rahên nekîn lê zivirine ve. Dîsa di peyva xwe da Gotî, Eger roj hat qehremanê wek hewe şoreşgêr mumkîn nîne bihêne jibîrkirin çunke hîn in pêşmergê li Xaneqîn taza xwe. Helbet evê gotinê, evê peyvê hel wê roja êkî heft û heta vê gavê jî kartêkirina xwe ya li ser me heye. Bi taybetî di wan zirofê di gelekê di nexweşê di em ketîne tê de ku li wî mawê ewê em li êkî heft ta ku serhildana pîroz dest pê kirî yanî vê vê peyvê Kartêkirina xwe ser me hebû, we nedikir wireya me bihête xwarê, we nedikir ku em dilteng bibîn, we nedikir ku em bîra kes û karê xwe bînêne ve. Wekî nûke nebû tu bi têlefonê digel mala xwe baxivî, tu bi sala bihêye Kurdistanê, te ha geş mala xwe nebîtin, dayîbavê te bêçare, wez'ê te yê aborî li awareyê yê nexweştirîn zirûf kawdan da xêzana te diborî, tu ser hindê rojî amade bî bihêyî çekî pelgirî bihêye Kurdistanê. Bi rastî eva hene yanî bi dîtina min bo wî serdemî bo wî wextî cihê pisyarê ye bo Ebruke ku kesek xwe li van kesa nekete xudan an kesek pisyarê lê neket an kesek hez û dîtin û bûçûnê di wan a wernegirîtin. Ew bû li êkî heyva heft em rê ketîn piştî peyva cenabê serokî bi dîmahî hatî em rê ketîn bo gundê bo hindavî rojan dibêjinê Cirmê, gundê Cirmê û Melayan û Şikeftan ev e gundê Kurdistana Rojhelat in. Li wêrê em derbas bûn hatîn bû menteqa Soranser. Li menteqa Soranser dikevîte mabeyna Şemizdîna û Geverê. Em li wêrê şeva 5 ser 6 bû em giheştîne gundê Soranser. 6 ser 7 taban me xwe li ber nihalekê de veşart. Da qasidî got gotê yanî rêberê me got gotê dê qelabe hêne berahê me seyare dêne berahiya me dê me ji vêrê ve derbas ken pîçek rêk ya nexweş e ji ber ku dibêjin eskerê Tirka û wez'ê manteqê jî yanî wekî me berî nike gotî hemî kûpêt bilind hidûd hatibûne girtin şilayê hikmeta Be'es ve. Li şeşî heyva heft mexreb du qelabêt mezin hatine berahiya me em li qelaba siyar kirîn û em birîn bo gundê Bayê. Gundê Bayê dikevîte bin Çiyayê Satê yanî bêjê li rojhelatê me, rojhelatê Çiyayê Satê kevîte wê qamê. Em şevê daxilî nav gundî bûyn, muxtarê gundî hate birahiya me. Piştî me xwe godayan yasî ku em pêşmergê partî ne û em ê tatîn dê derbas bîn dê çîne Kurdistanê. Rêzeka mezin me girt. Em birîne malê xwe, em ser gundî tewzî kirîn. Ez û Doktor Kemal û Xwedê jê razî Remezan, birayê min Remezan Salih Alîxan û digel du kesê dî em bûyne mêvanê di mala muxtarî. Wê şevê em wan saet çarî spêdê me taban ew neşiya me me bihewînîtin ku em li wêrê bimînîn. Heger em ji westiyanê gelek bêzar bibûyn, pêt me weran dibûn, em hîlak bibûyn ji zehmetê ya ku dibêjin ew çend heyv bû em piya negeriyabûyn û ew pê şeş roj bû em piya hatîn, bi rastî em gelek westiyabûyn. Belê ji ber ku gundî ava bû û ji ber tirka gund neşiya me li wêrê bihewînîtin. Ewana hind em hewandîn heta bûya saet çarî spêdê. Çarî spêdê em ketîne rê beref çiyayê Satê. Çiyayê Satê ew çiya ye ew ê çi bi car befir lê xilas nebîtin. Yanî heyva heft bû, bêje heftî heyva şeşî heyva heft me da rê li çiyayê Satê em ser ketîn. Em şê bême te evî çiyay yanî çend çiyayê bilind e du car hind Çiyayê befrê yê bilind e. Yanî tebeqê di befrê diyar in ku befra çendîn sala ya ketiye serêk. Me wêne jî li ber girtîne yanî înşallah dê wan wêne jî bo hewe teslîmî wekeyn ku çiyayê di befrê meztir in ji çiyayê dî. Heft saeta ji heliyê wî çiyayê em ser ketîne serê çiyayê Satê hemî mij û moran e û befrê ba kuzîrka befrê ye yanî wel ser û çavên me hat peq ketine çavên me ser û çavên me hindî hind sarmalê sarmalê hebû. Serketina çiyayê Satê Gûmeka mezin a avê ye şên buheyrek lê hebû. Dîsa me wêne li ser wê buheyrê jî hene înşallah dê geynîne ewe. Em berdewam bû me berdewamî da rêkê em jûr de hatîne xwarê bû gundê Satê. Jûr de yê wê jî heşt saeta vedikêşa. Em heta giheştine bin gund pişta çiyayê Satê bîte roja wa bizanim heftî heft em giheştîne pişta çiyayê Satê yanî Hêşta êvar bû, em li wêrê mayîn, em neşiyan jor de bêne xwe rê. Rêberê me got, gotî li ber qereqola hîn nihe biçin dê hewe bînin, ji ber hindê hîn lazim e bimînin. Em mayîne li wêrê wê şevê em mayîne bi hesabê me befir veda û şikeftek hebû, ew teswîr jî min e heye nefsa wê şikeftê ku Dixtor Kemal serava şikeftê rûniştiye û em çend kesek rexêt wî em rûniştîne. Me kevî li ber keviyê befrê ber bera me ah ew êdî befer veda me kîsxabêt xwe danan bi rastî kîsxabên me jî gelek law bûn yê şoreşî bûn. Me kîsxabêt xwe danan û wê şevê em mayne li wêrê û bû spêde heta roja paştir êvarê bê xwarin. Me xwarin hîç nebû. Yanî wez'ê me bi xwarinê ve her roja êkî heft em me dest pê kirî û heta em zivrîne ve heker em behsê wez'ê xweş layê xwarinê ve bikeyn yanî karesatê bi serê me hatî bes Xwedê dizanî de. Ew heval jî eku dibêjin pitiriya wan hevalan ke şahidê wê çendê ne û elhemdulîla zorbeya here zor vê gavê disaxin û û pêşmerge ne û vê gavê jî sengerê xebatê de yê bergiriyê dikin dişên vê çendê biselmînin. Roja heştî heyva heft êvarê mexreb piştî dinya tarî bûy rêberê rêberê me kete berî hîka me û em pişt pişt gundê Satê rabirîn berev Geliyê Xinqe. Geliyê Xinqe teqrîben saetekê ji Satê dûr e, ji gundê Satê dûr e. Gundê Satê jî taban yê ava ye. Em birîne Geliyê Xinqe li wêrê cemaetê me pêşmergê berî me li wêrê bûn wî gelî de bûn ber heviyên me dikirin. Wan dizanî yanî ivir û sibe em dê gehîne wana xwarin berhev kiribû xwarinê baş bo me berhev kiribûn Geliyê Xinqe de. Gelî Xinqe jî geliyekê dûr û dirêj e. Ser astê wê wê deverê gelekê bilind e. Geliyekê rû te jî em çûne de saet 10:30 şevê em gehiştîne defon hevala me xwarina xwe xwar. Wê şevê du şeva em mayne li defona li dehî heyva heft ewan hevala ew ê berî me li wêrê xatira xweş me xwe zivrîne ve û em mayne li wêrê. Ema li vêrê. Şinîka merhelê duwê yê nexweşiyê em dikevîne tê de. Ew jî ew bû ku ji ber ku gundê Sateyê ava bû herzî cab bû eskerê Tirka çû ku belê quweteka mezin ya pêşmergeyî ya daxilî menteqê bû ya hatiye vî gelî û çi ji me nedizanî ka em çi kesîn û dihêne wîrê çi keyn. Baş e, tu bêje min çi dibêjiye tawanbar? Ew kesê teqe li bavê te kir çi dibêjî? Na nizanim di çi bêjim bes şila xwe di heqê me jî çêke.